تماشاوان نێژاگirtiyê siyasî Veysî Aktaş piştî 31 salan hate azadkirin. Cezayê wî bixwe beriya salek û 3 mehan xelas bibû, lê azadkirina wî her dihate ragirtin. Veysî Aktaş li girtîgeha tîpa F ya ewlehiya bilind ya îmraliyê li girava îmraliyê dimaw pêwîst bû 28 Nîsana par 2024 bihata berdan. Komîteya Rêveberî û Çavdêriyê berdana wî salekê ragirt. Aktaş do ji girtîgeha îmraliyê hate berdan. Veysî Aktaş di dema pêvajoya çareseriyê ya sala 2015 de ji bo ku di nava Sekreteriyaya Abdullah Öcalan de cî bigire li gel Mehmet Saîd Yıldırım, Ömer Hayrî Konar, Çetin Arkaş û Nasrullah Kuran şandibûn girtîgeha îmraliyê. Aktaş wê demê li girtîgeha Kırıkkale'yê hatibû veguhestin û ji sala 2015 ve jî li îmraliyê bû.